Di mijara yekem a raporta Serokatiya Herêmê de ku taybet e bi petrol û dahat û xercên giştî hatiye, proseya lêpirsînê dest pê kiriye û çendîn lijneyên vekolînê hatine pêkanîn û çend kes jî îhaleyê dadgehan hatine kirin ku bi vê sedemê sedan milyon dînar bo xezîna hikûmetê vegerandîne. Li gorî raportê ku amaje pê hatiye kirin ku bac li kompaniyên petrol û xazê dihêne wergirtin. Ku beriya niha nebûn û çi cure îstîsnaek û bexşînek li baca nemaye. Her wiha ew kes û kompanya ku bacê naden, ev e li gorî yaseyê serederî di gel de dihête kirin. Lê pisyara beşek ji hewlatiyan ew e ku aya bac li kompaniyên mezin ên biya vê xizmetguzariyên petrolê dihête wergirtin, nimûne, kompanya Kar Group ku sermayê wê bi dehan milyar dolaran e. Amaje pê yekê jî hatiye kirin, Civata Herêmê girêbest li gel kompanya Dîlût û EY îmza kiriye bo wîrbînî li serbexweya dahat û xercên petrol û xazê ku tevaya proseya petrol û xazê vedigirîtin. Lê pisyara beşeka din ya hewlatiyan ew e ku aya dîvçûn û lêpirsîn li dahatê petrola tenkeran û ew petrolê dihête kirin ku tête şandin bo parzîngehên Herêma Kurdistanê. Her wiha tête pirsîn, aya qorxkariya kompaniyên xizmetguzerên biya vê petrolê dihête rakirin? Her li gorî raportê di heyama sala 2016 de xercên giştî hatine kêmkirin, bê curekî di sala 2013 de 18 trilyon dînar bûn, lê li heşt mehên yekemên sala 2016 bi tenê pênc trilyon û 34 milyar dînar bûn. Di raportê de amaje pê yekê jî hatiye kirin, kirîna kelûpelên nepêtêvî bi taybet kirîna otombêlan bo xwedan wezîfên bilind bi yekcarî hatiye ragirtin. Her li gorî raportê, xercên karebê li kirîna gazweyl bo wêzgehên karebê li nêzîkî du bo sê milyar dolara bûn, bûye sifir. Ji ber vê yekê ev demekî de bi sedema dabînnekirina stemeniyê bo wêzgehên berhemanîna karebê, pêdana kareba niştimanî bi hewlatiyan bo çendîn demjimêran kêm bûye. Di mijara duwem de amaje pê yekê hatiye kirin, mûçê taybet yê 23,000 kesan hatiye qutkirin ku merc tê de nebûyne û navê zêdetir ji 20,000 kesên din jî ku bê navê kêm endaman mûçe werdigirtin û hejî nebûn hatine ladan. Di mijara sêyem de raportê de ku taybet e bi zêdegavî li ser mulkê giştî ew tê de hatiye behskirin. Di sala 2016 de zêdetir ji 20 berpirs û fermandên serbazî û kesanên destçûyî lêpirsîna dadwerî li gel de hatiye kirin û bi sedan dûnemên erdî yê zêdegavî li ser hatiye rakirin. Her wisa bo rêxistina girêbestên Mûsatihê û bo rêgirîkirin li zêdegaviyê zêdetir ji 900 skalayên yasayî dijî serpêşkaran dayîne dadgehan. Mijara çarem jî taybet bû bi çaksaziyan di silkê serbazî de. Di raportê de amaje pê yekê hatiye kirin, du post di nava Wezareta Pêşmerge û yekên 78ê hatine qedexekirin û bo kirîna kel û pelan û azûqan derfeta yeksen bi tevaya kompanyan dihête dan. Sebaret bi wan efser û karmandan li herêmê û Bexda di êk dem de du mûçe hene û wergirin. Li gorî raportê heya niha 90 efser lêpirsîn gel de hatiye kirin û zêdetirî 12 doseyên gendelê jî dayîne desteya destpaqijiyê. Hevdem di bernameyê Rayê Tuya NRT de ku taybet bû bi raporta çaksaziya serokatiya herêmê, hejmarek ji hewlatiyan nerînên xwe bi vî awayî dan. ئەو بەرپرسانەی کە دەرێی گیراون ڕەنگە ئەو کەسانە بن کەوا تەمەنیان بەسەر چووە و پێویستیان پێ نماینە و هەندێک شتیان لە باغەریان دایانەوە دەیانەوێت بدرکێنن ناهێلن ئەوانە ناهێلن ئەو دەستانە ئاشکرا بن ئەوانە دەستگیر کراون ئەو تۆڕەی کە دایاننایتەوە بچووکەکان دەگری گەورەکان ناگری. ئەگەر ئازان خۆیان با بڕۆن باخەکانی سیتەکیان و هەزاران شوێنیان داگیر کردووە سەروسامانی خۆیان بگەڕێنەوە. گەندەڵی لە خۆیانە کێ ئێمڕۆ من مەسولم لە منایە خۆ لە تۆا نیە من بەرپرسم من باڵادەسم لە ئەوانایە بۆ نایکەن. Di mijara pêncem de ku taybet bû bi dermanan, li gorî raportê heşt doseyên dermanan rewaneyê desteya destpaqijî hatine kirin û biryar hatiye dan kirîna dermanan bi awayekî wiha bihêtin ku damezraweka taybet serperştiya kirîna dermanan biket. Lê pisyara hewlatiyan ew e, aya baş li kompaniyên anîna dermanan û cigaran dihête wergirtin û li qorxkariyê dihête rizgarkirin? Mijara şeşem ku taybet e bi pûçkirina hîkeliyeta hikûmetê di raportê de hatiye. 4212 hûbe û 1534 beş û 452 rêveberatî hatine kêmkirin. Mijara heftem jî taybet e bi rûbirûbûna gendeliyê. Di sala 2016 de 229 zanyariyên gendeliyê bi destê destpaqijiyê gehiştîne û 362 kes fermana destserkirinê bo derçûye û 301 jî halet cêgîr bûyne. Hevdem li gorî raportê çendîn berpirsên bilind li jêr vekolînê de ne û tebabeka zava wan saman û mulkan ku bi navê wan hatiye pêkanîn ji wan hatiye wergirtin û heya niha jî bi sedan dûnemên erdî yê neyab li kompaniyên mezin hatiye wergirtin.